لی گندê berçî zêdetirî 100 zeviyên birincî hatîne çandin ji bo hindê di ev sala da rêjeka zêdetir ya birincî berhem bihêt. Lê di niha da ji ber kêmiya avê beşeka zeviyên birincî hişik bûyne û niha berev ji navçûnê diçin. Ev sala hişke saliyeka mezin çêbî befr û boran nehatin. Vêca xelk gelek yanî pêdivî avê ye lazim e seddehat bane çêkirin. Yani hikûmetê harîkarî kirbo berin ke seddên mezin divara çêkirbon. Cihên me gelek misaidin bû sedda ew. Barapitirê vê gavê birincê me berf nemanê ve çin mane hîn bînin çavê xwe yani hişka saliye û me gelek zehmet vê re bire evel biharê xelkê me van zeviye ve mijîle û vê gavê yani wesa diyare ku dê dazdey. Cûtiyarên vî gundî dibêjin êkem sala ji ber hişka saliyê kartêkirin bi vî şêweyî li berhemên wan bihênd kirin. تقریبا 160 ملت برنجی گونده برشی توتیا کردن. لی اف ساله هشت سالیه یه دست بکر هشت سالیه چه باران نهاتنه وقتی باران نهاتنه اکی دی آبجی کم بن. خالقی زحمت اکا زور وان برنجارا کره یعنی اگر حکومت برنامه نبید حکومت خالوان خالقی گندان نکنه خودان یبون ده زحمتان بالا شیتن ده برنجدان هشت بن. جا دو خوزه خالقی چتشه که واسای مزنیا اگر تون چک بیت اگرتن بوسی هیوا گلک ده 3 میلیون لیچن. 3 میلیون تقریبا 156 مال دی پیوینه گیردان دی پی دیجیرون پیتا دوبین کرن. Ji berkêmbûna avê li sinûrê qeza Amêdiyê karîgerî li ser çendîn berhemên çandinê hatiye kirin û vê çendê jî dê hind berhemên navxwe di bazarî da berevkêmbûnê çend. Dildar Arif Kursa News devera Amêdiyê.